مرحبا زاروكنا همو کس لوی دنیای زاروکن خو وقت تشته هری بنرخ تعصبینه لگل کو ام زاروکن خو اوقاس بنرخ تبینن و جوان حز دکن گلو ام چقاس های جزاگون و هب پیمان نامنتویی یه جبوان هاتن آماده کرن هنه ام چقاس های جمافن وان هنه ام پیدوین وان مافن وان چقاس بجیتینن والجور وان معفان اموان چقاس دپاريز بپرگالا نویا دنیای را زاروک روشن نوتر ین خزانی جهکاری و نجات پرستی دشین با آباری درونی فیزیکی حاولدار بون بازرگانی زاروکان کوچبریا بدار زوره و جهکاری را روبرو دبینن تنتین حسباندن و جدی ناینگرتن هر روش به دهان مافن زاروکان ین وک جیان تندرستی پرورده هاوردورکا به اوله چند زمان تevlîbûn, ewlehî û jiyaneka birûmet tên binpêkirin. Îro têgiştina zarokatiyê cûr bi cûr tê fêmkirin. Divê ji hêlekê ve em xwedî li zarokên xwe derkevin û wan biparêzin. Ji hêleka din ve jî em wan ji jiyanê ra amade bikin û piştgiriyê bidin wan da ku karibin xwe pêş bixin. Beriya her tiştî divê em ji bîr nekin ku zarok jî takê kesin û li wê gorê em mafên wan biparêzin û hewl bidin ku bi pêş bikevin. Divê nê ji bîr kirin ku mafê zarokan jî mafê mirovan e. Mafê zarokan tê wê wa tê ku her zarok birûmet, rêzdar, azad, wekhev û di nav aştiyê da bijî. Ji bo ev yek were parastin û mîsogerkirin mafê zarokan dibin banê mafê mirovan da qadeka pir girîng e û hêja ye. Mafê zarokan bingeha çanda mafê mirovan ava dike û di nav civakê da mafê mirovan mîsoger dike. Duwarê mafê zarokan da hevpeymana herî girîng ya navneteweyî, peymana neteweyên yekbûyî ya mafên zarokan e. Divê peymanê da hin mafên zarokan hatine mîsogerkirin. Divê vîdeoyê da em dixwazin qala van mafê zarokan bikin û di derbarê van mijaran da wê agahdar bikin. Beriya her tiştî em ji wera qala hin xetên gelemperî yên peymana mafê zarokan ya neteweyên yekbûyî bikin. Hemû dewletên ku alîgirê peymana mafê zarokan yan neteweyên yekbûyînê mafê zaroka mîsoger dikin. Ev peyman xwedî taybetmendiyeka wiha ye jî. Heya niha peymana herî zêde ji hêla dewletan ve hatiye îmzekirin ev peyman e. Peymana mafê zarokan yan neteweyên yekbûyî di bîstê mijdara sala 1989 da ji hêla neteweyên yekbûyî ve hatiye îmzekirin. Tirkiye di sala 1990 da îmzekiriye û ev peyman di sala 1995 da di rojnameya fermî da hatiye weşandin û bi vî awayî ketiye meriyetê. Peymana heya niha mafê zarokan herî zêde bihûrgilî û berfireh hildigire dest ev peyman e û ev peyman yek ji wan belgeya mafê mirovan e. Armanca sereke ya vê peymanê ew e ku zarok bi awayek baş bijîn û xwe pêş bixin. Dîsa di vê peymanê da tê armanc kirin ku zarok ji hêla fîzîkî, ramanî, hestiyarî, civakî û ahlaqî ve resen, rêzdar, birûmet û tenduristî pêş bikevin. Ev peyman ji bo hemû dewletên alîgir derbasdar e û çar rêgezên sereke yên vê peymanê hene. Ev rêgez jî wiha ne: qedexeya cihêkariyê, raseriya kêrhatina zarokan, mafê jiyan û pêşketinê, rêgeza tevlîbûna zarokan. Di vê vîdeoyê da em ê qala mafên tenduristiyê, mafê perwerdeyê, mafê çand û ziman bikin. Belê, mafê pêşî ku em ê qal bikin, mafê tenduristiyê ye zarokno. Werin em bi hev re qala vî mafê we bikin. Mafê tenduristiyê. Mafê tenduristiyê yek ji mafê bi peymanê hatiye mîsogerkirin e. Li gor peymanê, dewletên alîgir ji bo zarok li jiyanê bimîne û pêşketin pêra çêbe pêwîst e hewldaneka zêde nîşan bide û vê berpirsyariyê bizanibe. Lê em ji vê yekê çi fêm dikin? Dewletên alîgir ji bo zarok ji hêla tenduristiyê were asteka bilind, divê bawayek baş ji lênehêrîna tibbî û xizmetên rehabilitasyonê sûd bigire û ev mafê wan were parastin. Ji bo zarok ji xizmetên lênehêrîna tibbî bêpar nemînin û ev mafê wan neyê binpêkirin pêwîst e di nav hewldaneka mezin dabin. Mafê perwerdeyê. Yek ji wan mafê ku bi peymanê hatiye mîsogerkirin jî mafê perwerdeyê ye. Di vê xalê da dibistana seretayî ji bo hemû zarokan bê pere û mecbûrî ye. Gava perwerde were dayîn divê qabiliyeta zarokan û nêrîna wan li ber çav bêgirtin. Divê pergala perwerdeyê take kesên ku li hember xwezayê, mirovan û çandên cuda rêz digirin mezin bike
û ev yek armanc bike. Li gel van hemû tiştan pêwîst e dewletên alîgir bikin ku di van dibistanan da birêk û pêk berdewamî heb. Ji bo zarok dev jî dibistanê bernedin û ev hejmara devjêberdanê were daxistin bi tevdîr tev bikerin. Niha jî mafê çand û ziman. Mafê çand û ziman jî vê peymanê hatiye mîsogerkirin. Zarokên li van dewletên alîgir yên ku vê peymanê îmze kirine divê ji çanda xwe sûd wergirin, ji ola xwe bawer bikin û pêk bînin. Her wiha divê karibin zimanê xwe bikar bînin. Ev mafê wan divê neyê bin pêkirin. Ev dewletên alîgir van mafên wan biriya amûrên ragihandinê û pergala perwerdeyê divê pêş bixe û rê li ber bikaranîna wan veke. Li gel vê yekê dewletên alîgir divê mafên guhdar kirin, nirxandina wextê vala, lîstik, li gor temenê xwe pêkanîna çalakiyan bin pê neke. Divê bihêle ku ev zarok bi awakî azad tevlî jiyana hunerî û çandî bibin. Pêwîst e li hember mafê zarokan yê ku di hêla hunerî û çandî da wan pêş dixe bi rêzdarî tev bigerin û wan ji vê yekê sar nekin. Hewce ye ew ji bo pêkanîna van mafên zarokan ew teşwîq bikin û şert û mercên wan baş biafirînin. û em hatin dawiyê. Herî dawî em dixwazin lê zêde bikin ku zarok bi xwe dê û bavê wan an jî temsîlkarê wan kî dibe bila bibe û xwediyê kîjan statûyê bin ferq nake. Divê em bibin dengê wan zarokên ku nikarin dengê xwe bilind bikin û xwe bigihînin deverekê. Divê em ji bo vê yekê tê bikoşin û mafê wan biparêzin. Ji bîr nekin. Her zarokek dinyayek e û parastina mafên wan ya sereke pêwîra me ye.